Buhabûna nirxê sûtemeniyê bandora xwe li buhabûna her tiştî kir û pêre pêdiviyên jiyanê bi taybet buhabûn li bajarê Hesekê. Gava nirxê mazotê û benzînê zêde dibe wê ev bandorek gelekî giran li kel û pela û tiştêk ji derve tên û heta li kiriya seyareyek di nav bajêr de ew ji dervî bajêr de heta ê benzînê jî wê gelekî bendola xwe wê nirxê tişta gişeye buha bike. Gava ku mazot buha dibe mazot dikeve hemû tiştî de ji firna bigir Wê li nan zêde bibe, wê hemû tişt zêde bibe, ev tiştêk ji derve tên ê di hundirê bajêr de wê zêde bibe. Di vê wertaya ku ev zêdebûna hanê wê bandorek gelekî mezin li xelkê me berê hesan in, berê hejar in, berê feqîr in, bi zorê nanê xwe yê rojane dieminînin, wê evaya buhabûnekê wê di qat belkî sê qat jî lê zêde bike. Û evaya bandola wê dest pê kiriyê xuya dike ser xelkê, ser tiştê buhabûnê. Kiriya seyara gişa buha dibe û gava kirê buha dibe tiştê ji derve tên pê re wê tacir hekberê were qakê deyne wê di dua û sisiya jî bavê ser ji bo wek dibêjin fêda xwe ne bes bihêle zêde jî bike bi navê mazot buha bûyî. Ew benzîn buha bû û sereke mazot ew bendola wê li hemû tiştê yî. A dîtir ev hat di wateyekê ku dolar gelekî buha bû. Û pê buhabûn tiştê rojane ê giş xelkê re lazim, ew jî buhabûnek zêde bi xwe re anî, ev jî hat di wê wateyê de, feevaya di qat wek dibêjin miletê me di derb li serê wî dikeve û pê buhabûnek xwe jiyana wan gelekî zehmet dibe. Û bi sedema erzanbûna lêreya Sûrî bendora xwe li buhabûna nirxê sûtemeniyê kir. Tehda vê benzînê bihabûnayê bandora wê zêde tehde wê li xelkê bê ji ber ku benzîn bû berê me bi heşê dadigirt sera xisûsî umûmî xisûsî bê ew xasta umûmî tehde li alemê bê wê bibe kiriyayê 600 mazot li ser firna yanî wê tehde li xwecê firnê jî bê wê tehde li xwecê şebê bê wê na rebtana mimkun em dibêjin wê her 150 bi ser givre 125 bi. Mesela seyarê mazotê ji vir her çûn heta Amûdê belkî bi şeş heft hezara çûn ana belkî her bi deh hezara herin. Wê kirê zêde wan bandora wê zêde tehde xelkê dibe. Îqtisadiyen tehde heta made xezaiyê. Îro bacan du verê fetrakê bi 150 bû îro bû 200 î. Hêjayê gotinê ku nirxê litra mazotê ji 50 lêreyê Sûrî buha bû 75 lêreyî û litra benzînê ji 78 lêreyî buha bû 100 lêreyî. Dara Ebdo, Hesekê.